Dema xweş be em bi bernameyeke din ya taybet bi hev re ne. Em hinekî behsa Rojhilatê Kurdistanê bikin, behsa Îranê bikin, behsa rewşa Kurdan li wê derê her wisa behsa şerê li Îranê bi giştî em hinekî behsa wan mijara bikin. Ji bo kesên ku derfet û îmkanê wan tune ne bişopînin. Ez jî hewl didim hin agahiyan li ser Rojhilat bidim, belkî bi kêrî we bê, bi derdê we bixwe. Eger hûn jî bixwazin, eger bi dilê we bû, hûn dikarin ji hevalê xwe re bêjin, derdora xwe re bêjin, an jî parve bikin bila kesên din jî bibînin. Ji ber ku hem li ser medya civakî bi giştî hesabê min têne astengkirin, belavkirin hinekî zehmet e. Eger hûn, eger ji dilê we hat, ez nabêjim belav bikin, eger we hez kir ji dilê we hat, hûn dikarin parve bikin an jî derdora xwe re bêjin, bila ew jî lê temaşe bikin. Bi wî rengî eger ez bibînim ku bi rastî bi kêr tê, eleqe heye hûn lê temaşe dikin, ez ê jî zêdetir agahiyan her wisa li ser Rojhilat bernameyê taybet çêkim. Belê li Rojhilatê Kurdistanê em giştî lê binêrin. Heşt eyalet e. Eger mirov wekî pênaseya Kurdan bibêje kanton, mirov dikare jî re bêje heşt kanton e. Lê Îran bi Îran bi sîstema eyaleta, bi sîstema wilayeta dabeş dike. Li Îranê bi giştî 31 wilayet an jî 31 eyalet hene. Tenê ji eyaletekê re dibêje Kurdistan. Lê niha ez yek bi yek em ji Urmiyê dest pê bikin ber bi aliyê din herin. Ez were bibêjim navê rastî yê kurdî çi ye, Îran bi çi navî dide naskirin. Di nava heşt kantonan ji heşt eyaletên Rojhilatê Kurdistanê de eyaleta Urmiyê ku eyaleta herî mezin e aliyê şênî de nifûs de. Îran jî re dibêje Azerbaycana Rojava a jî Azerbaycana Xerbî dibêje. Wekî beşek ji Azerbaycanê bi nav dike. Lê Kurd jî re dibêjin Urmiye. Gelek bajar girêdayî wê ne. Heta agahiyeke taybet em bibêjin Mahabad gelek navdar e li Kurdistanê. Komara Kurdistanê ku li Mahabadê hatibû damezrandin, hûn hemû navê Mahabadê nas dikin dibihîzin. Mahabad navçeyeke ji Urmiyê, girêdayî Urmiyê navçeyeke Urmiyê ye. Ew belkî ji bo we balkêş be. Gelek bajar bi wî awayî girêdayî Urmiyê ne, lê Îran jî re dibêje Azerbaycana Rojava, Kurd jî re dibêjin eyaleta Urmiyê. Piştî wê Sine heye. Bajarê Sine, Îran jî re dije Senendec û eyalet Îran jî re dibêje Kurdistan. Tenê eyaleta vê eyaletê wekî eyaleta Kurdistan bi nav dike. Piştre eyaleta Kirmaşanê heye, Îran jî re dije Kirmanşah. Wekî navendeke bi wî awayî pênase dike. Lê Kirmaşan bajarekî mezin yê Kurdistanê ye. Heta mirov dikare bêje wek bajar, wekî mezintirîn bajarê Kurdistanê navdar e. Kirmaşan bi xwe navenda eyaletê ye jî. Hem eyalet e hem jî navê bajar e hem jî paytexta eyaletê ye Kirmaşan. Piştre Loristan heye paytexta wê Xornam Ava de Xornam Ava. Li Îranê Loristana piçûk û mezin hemû beş beş kirine ser eyaletê din bi cî kirine û eyaleta Hemedanê heye. Hemedan di dîrokê de wekî Ekbatan jî tê naskirin. Paytexta Împeratoriya Medan bûye Hemedan. Bi Baba Tahirê Hemedanî jî tê naskirin. Û her wisa dîsa eyaleta Bextiyarî heye. Îran wekî Çarmihalê Bextiyarî bi nav dike. Navenda wê şehrê Kurd e navendê û eyaleta Hemedanê em ji bîr nekin. Navenda Hemedanê jî paytexta wê Hemedan e dîsa navenda wê. Û Îlam heye, eyaleta herî piçûk e, navenda wê dîsa Îlam bi xwe ye, bajarê Îlamê ye. Û eyaleta din jî Xozistan e, navenda wê Ehwaz e. Ew eyalet Kurd û Ereb bi hev re dijîn di wê eyaletê û piştre digihîje ser ava Medan. Ava Medan di dema Împeratoriya Medan de hê Împeratoriya Persan ya Farisan tune bû, kesên tune bûn, Ereb li wê derê tune bûn. Ew împeratorî di destê Medan de bû. Ew av di destê Împeratoriya Medan de bûn. Kurd jî re dibêjin ava Medan, Îranî jî re dibêjin Xelîca Fars, Ereb jî re dibêjin Xelîca Erebî. Bi wî awayî şerê li ser avê ye. Niha ev tenê aliyê dîrokî de min xwest bibêjim. Li aliyê din eyaletek eger mirov bibêje bi nav bike wek eyalet nizanim çiqas bi nav dikin girêdayî Kurdên Xorasanê. Nêzî 2 milyon Kurd li Xorasanê dijîn bi zaravayê Kurdmanciya Jorîn wekî ya Bakur, wekî xwe, wekî Semsûrê, wekî Meraşê diaxivin. Şêniyê Kurdan Rojhilat bi giştî me got 18 milyon tê texmînkirin û li eyaleta Urmiyê gelek pirrengî heye, gelek netewe, bawerî bi hev re dijîn. Kurd, Ecem yanî Azerî ku wekî beşek ji zerdeştiya an jî ji agir tên wisa bi nav kirine lê niha Tirk hewl didin wekî Tirkan nîşan bidin. Azerî dibêjin di dîrokê de ew jî beşek aryayî ne bi wî awayî wekî navê wan ji agir tê ji bine Azerî. Belê Ecem yanî li herêmê jî re dibêjin Ecem bi giştî Azerî yanî Kurd, Azerî, Ermenî, Cihû, Aşûrî yanî Fila û her wisa dîsa neteweyên din bi kuresinî heye ne ne şîe ne ne sunî ne ew jî kuresinî bi wî awayî xwe nêzî sunîya dibînin ew jî hem wekî netew jî xwe nêzî kurdan dibînin gelek jî kurdî dizanin hinek jî xwe nêzî eceman dibînin gelek balkêş e. Bi wî awayî hemû bi hev re dijîn cihû hene. Me got, Aşûrî hene, Xiristiyan hene, Ermenî hene. Li giştî li Urmiyê cihek wisa ye. Dîsa li Ehwazê me got Ereb û Kurd bi hev re dijîn. Li bajarên din, li eyaletên din hemû bawerî, hemû zarava bêje li Rojhilat hene. Yê baweriya Kurdên Misliman hem Sunnî hem Şîe hene. Hem Kurdên Zerdeştî hene, Kurdên Kakeyî hene, yanî wekî Êzdiyan e, wekî Elewiyan e, Kurdê Yarisanî hene ku Yarisanî koka Elewiya Qizilbaşa ye û bi wê Qelqanî hene, dîsa bi Zarawa me got hene, hem Kurdmanca jorîn, hem ya jêrîn, hem Soranî yanî, hem Kelhûrî, dîsa Hewramanî ku Goranî, Gerûsî, Bextiyarî, Lorî, Hemû yê ku nêzî dimilkî zazakî ne jî hewramî ye. Û baweriyê cuda me got hene ku li hemû awayekî pirreng dijî. Lewre sîstema neteweya demokratîk ji bo Rojhilatê Kurdistanê dikare sîstema herî baş be ku bikaribin xwe di nava hev de her kes bi rengê xwe wekî baxçeyek ji gulan bijîn. Sîstema herî alternatîfa herî baş ji bo Rojhilatê Kurdistanê neteweya demokratîk dikare bibe çare ji bo ku her kes ser rengê xwe bikare bi awayekî azad bijî. Belê Rojhilatê Kurdistanê îja niha em hinekî behsa pirsgirêka beşên din yê Kurdistanê bi navên Rojhilatê Kurdistanê re bikin. Wekî hûn dizanin Rojhilatê Kurdistanê Yekemîn beş e ku ji Kurdistanê cuda bûye. Di dîrokê de piştî şerê Çaldiranê, şerê Osmanî û Sefewiyan 1514 an de bû, ez bawerim ez ne şaş bim, Osmanî û Sefewiyan şer kir, şer û nakokiyê wan yê li ser Kurdistanê 130 salî dewam kir. Piştre di sala 639 de, 1639 de li Kirmaşanê li Qesra Şirînê, li warê Ferhad û Şirîn li wê derê, li Qesrê Şirînê peymanek mor kirin ku wekî Peymana Qesrê Şirînê tê naskirin. Kurdistan bû du parçe. Beşek nav Rojhilat nav Îranê Sefewiye de ma ku niha wekî Rojhilat tê naskirin. Sê başên din jî Bakur, Rojava û Bakur û Başûr jî Di destê Osmaniya de man. Lewra Kurdistan cara yekem bi wî awayî hatibû dabeşkirin bûbû du beş. Rojhilatê Kurdistanê di aliyê çandî de zêde destkarî nehatibe kirin, xwezayî maye mirov dikare bibêje. Û ji ber ku elfabeya aramî ya erebî bi kar tînin, elfabeya farisî, dema dixwazin elfabeya latînê bi kar bînin wekî îngilîzî bi kar tînin lê şaş jî bi kar tînin di nasnameyê Îranê de pasportên Îranê de bi wî awayî elfabeya îngilîzî ya latînê bi kar tînin gelek nav şaş têne nivîsandin lewre jî beşên din yê Kurdistanê dema dixwazin navên rojhilatiyan bibêjin hin şaşiya dikin. Pêwîstî ez çend nimûneya bidim. Nimûneya herî dawî ku ez rast hatim hevserokê PJAK'ê Emîr Kerîmî bû. Lê wekî Amîr Kerîmî hate nasandin. Ew ne Amîr Kerîmî ye, Emîr Kerîmî hevserokê Partiya Jiyana Azad a Kurdistan, PJAK'ê, Emîr Kerîmî. Dîsa em bibêjin Nasir Razazî hûn hemû nas dikin, lê wekî Nasir Razazî dinivîsin, gelek kes wisa bi nav dikin. Dîsa ew Necmedîn Xulamî ku wekî Necmedîn Golamî hin kes nas dikin dibînin. Lê belê ew jî hunermenda jin ya bajarê Sine ji Rojhilatê Kurdistanê Şehîn e, Şehîn Talebanî. Lê gelek kes wekî Şahîn Talebanî. Şahîn navê zilama ye, Şehîn navê jinan e. Şehîn Talebanî. Ya hunermendê sînemayê, derhênerê navdar yê Rojhilatê Kurdistanê ew jî Behmen Qobadî ye. Wek Behmen Gobadî, Bahman Gobadî dinivîsin lê na Bahman Gobadî ye, Behmen Qobadî. Lê binêrin Nasir Rezazî, Necmedîn Xulamî, Şehîn Talibanî, Emîr Kerîmî, Behmen Qobadî. Berî ku hûn navê rojhilatiya bi lêw bikin bixwînin an jî kesekî bi tîpê erebî nikarin navê van bixwînin, ji derdora xwe ji kesên ku dizanin bipirsin, Paşê wisa xitabê wan bikin, bi wî awayî ew jî handîkapeke, astengiyeke li pêşiya nasandina navên Rojhilatê Kurdistanê. Tenê min xwest hûn baldar bin, bizanibin rewş çi ye, çawa tê xwendin. Niha min behsa Îranê bikin, li Îranê çi diqewime? Îro hate gotin ku Îsraîlê eşkere kir, dibêje me Elî Laricanî û berpirsê Fermandara Giştî yê Besîcan kuştiye. Elî Laricanî Ne kesekî wisa em bibêjin asteke nizm de bû li Îranê destî wî hebû. Piştî Xamineyî, piştî Elî Xamineyî kesê duyem bû di Îranê de. Berpirsê Asayîşa Neteweyî ya Îranê bû. Demekê Serokê Meclisa Îranê bû. Berpirsê nizanim şêwirmendiya pasdaran dikir. Bi wî awayî gelek wezîfeyê wî hebûn. Demekê berê ragihandina Îranê berpirs bû. Gelek ciyên nuqteyên kilît yên Îranê de wezîfe Wezîfedar bû û Îran xistibû destê xwe bibêjin piştî Elî Xamneyî digotin kesekî duyem e. Eger hatibe kuştin bê piştrastkirin ew derbeyek bû ji bo Îranê lê bi rastî gelo wê bikare pişta Îranê bişkîne an na di vir de ez hinekî bi guman im. Ji bo çi ez hinekî behs bikim. Piştî ku Elî Xamineyî, Seyîd Elî Xamineyî hate kuştin, kurê wî Mucteba Xamineyî bûye serokê Îranê niha. Berê jî di pişt perdê de Mucteba Xamineyî bû ku Îran birêve dibir, dîzayn dikir, li gorî xwe kes didane kuştin, didane girtin, didane fetisandin, komplo pêk dianîn, hilbijartin dîzayn dikirin, kî bixwesta dibû serok komar, kî bixwesta nedibû, kî bixwesta re'y didanê, selahiyet didanê, izin didanê, destûr didanê, bibe namzed, nebe namzed. Heta ew Elî Laricanî jî bibû namzed, Gotin na tu nikarî bibî serokkomar, qebûl nekirin, ew wî erê nekirin. Em hinekî behsa ewa nakokiya bikin çi dibe çi naqewime. Ji bo pişt perdeya wê de dibêjin, dibêjin Mişteba Xamineyî xwestiye wê ekîba Larîcanî, Elî Larîcanî, Serokkomarê Îranê Mesûd Pizişkiyan û kesên derdora wî Zerîf û nizanim Hesen Rûhanî û ewan kesa tesfiye bike. Gelek balkêş e dêna xwe bidinê dema ji bo Filistînê meşiyan roja Qudsê digotin çend roj berê li Têhranê meşek pêk hat. Gelek rayedarên Îranê jî me got ku şov kirin, derketin, xwe nîşan dan. Yek ji wan jî Elî Larîcanî bû jî. Ku niha dibêjin hatiye kuştin. Lê çapemeniya Îranê dije na îdiaya em nizanin çiqas rast e lê Îsraîl dije me kuşt. Binêrin kesên ku derketibûn şov dikirin li kolana dimeşiyan hemû ew kes in ku di ekîba dijberî Mucteba de ne, ne ekîba Mucteba. Di ekîba Mucteba Xamineyî de ya kurê Xamineyî de kesek nehatibû nava gel, nava meşê de. Tenê wezîrê karê derve bû, serokkomar bû, Laricanî bû. Ew kesên ku ekîba ku hinekî xwe wekî reformxwaz nîşan didin, yanî dixwazin pêşiya Îranê webe qaşo. Lê eynî ekîb e ku Mucteba dixwaze wan tesfiye bike. Dema azmanê Îranê destê Îsraîlê û Amerîkayê de ye. Te da dikevî kolanên Têranê wisa meşê dikî ji xwe yê te bişopînin heyran. Ew jî hinekî nîşan dide ku bi zora Mucteba derketine derve. Mucteba wekî ku bixwastiye şowê bike lê rastiyê de ev kirine hedef derxistine ku bide kuştin. Berê jî Mucteba Xamineyî dibêjin Qasim Silêmanî dabû kuştin ji ber ku hêza wî rast e Xamineyî serok bû lê ew Îran destê wî de bû. Kî çi bikira wezîrê karê derve, serokkomar kî çi bigota bi gotina Qasim Silêmanî dibû erê an jî na an jî berûwa jî dikir. Mesela Zerîf wê çaxê wezîrê karê derve bû, digot ez diçim derve em diaxivin em peymanek çêdikin em tên Qasim Silêmanî dice na xilas dibe diçe. Bi wî awayî kesekî wisa bû. Piştre derkete holê ku yanî dihate gotin, çapmenî de cîgê digotin Mucteba Xamineyî yanî kurê Elî Xamineyî Reîsî Serokkomarê Îranê daye kuştin. Ji bo çi? Ji ber ku Reîsî namzedê herî bihêz yê ciyê Elî Xamineyî bû. Piştî ku Elî Xamineyî bimre kê wê bî ciyê wî ew niqaş dikirin. Yê namzedê herî bihêz Reîsî bû, serokkomarê wê çaxê. Dibêjin Mişteba Xamineyî ew daye kuştin. Ji ber ku navê Mişteba jî hebû wekî namzed bibe ciyê bavê xwe, lê gelek kes dijî wan bûn, nedixwestin, digotin ew ma dîsa em vegeriyane sîstema irsî, dîsa dîktatorî ku bav cî bide kurê xwe û bi wî awayî here. Lewra dij bûn, yek ew sedem bû, sedemeke din jî ew bû ku digotin di aliyê ilmî de, di aliyê xwendinê de, di aliyê gihîştinê de negihîştiye, ji ber ku Mişteba Xamineyî 30 saliya xwe de dest bi xwendinê kir. Di 30 saliya xwe de ew şaşik da serê xwe, eba li xwe kir. Çû ew ê. Bi wî awayî dema cara yekem rêveberên melayên qomê jê re gotin Ayetullah, rastî nerazîbûna hat gelek kesa îtiraz kir, got ji bo çi, çawa çêbû, çawa bû Ayetullah, ku derê xwend Ayetullah hûn dizanin gotineke erebî ye, yanî nîşana Xwedê. Xwe wekî nûnerê Xwedê yê li ser erdê dibînin, asta ilmî de qaşo digihîjin. Lewre bi wî awayî bi nav kiribûn. Mişteba Xamineyî ew nakokiyê li pêşiya xwe, kesên li pêşiya xwe yek bi yek radike, ji holê radike, ji bo niha bibêjim bavê xwe ji kuştiya bi rastî mano şaş nabe. Belkî jî balkêş e lê binêrin malbatê, diya wî, hevjîna wî, bavê wî, nizam çî, her kes hatiye kuştin, ew çawa nehatiye kuştin, belek balkêş e. Dibe ku dava kuştin jî mirov nizane. Lê ku bibêjin bavê xwe ji daya kuştinê divê mirov bawer bike kesekî wisa ye. Kesekî ecêb e jî çûye li Londonê, Londra yanî, li rûbirûyî sifareta Îsraîlê avahî kirîne, avahî raste rast hewşa sifareta Îsraîlê dibîne. Li cihekê ku Îsraîl li derve li Têranê li dû digere bişopîne, ew hatiye li kêleka Îsraîlê Cî xwe re girtiye ji bo ku guman neke. Îsraîlê ku derê gumanê bike ku miştevayê bi kêleka wî bibe cîranê wî. Gelek balkêş e ne? An wisa ye an jî bi destê wan bi hev re ye. Mirov nizane belkî ji lihevkirinê, belkî ji li gorî her lihevkirinekê wisa dikin. Pêşiya wî we dikin. Dixwazin dîzayn bikin. Her tim dibêjin kesek serê me de heye em dixwazin nizam çi Trump dibêje. Niha derkete holê nûnerê taybet ê Mucteba Xamineyî û Amerîka bi hev re diaxivin. Hevdina dikin. Trump dibêje Îran hev dixwaze em li hev bikin lê çiqas cidî ne em nizanin. Îsraîl xwe amade dike dibêje cejna Îsraîlê de yekî Nîsanê em ê şer bi dawî bikin. Niha nexweşê wisa hene. Bi wî awayî lê bandora Mucteba Xamineyî li ser artêşê heye, li ser spayê heye, li ser besîcan heye. Niha berpirsê giştî yê besîca dane kuştin dibe ku pêşiya Xwe dike, kesekî dî nêzî xwe wê danê ser wê yekî. Besî çi ne? Dema di sala 1979 de şahê dîktator Babê Riza Pehlewî niha ku te dike ve tişta dibêje bîye mijara heneka, dîktatoriya berê ji aliyê gel ve hate hilweşandin, Şah Rawî Gel şoreş pêk anî, Xumeynî ji Parîsê şandin, bi rêya Xumeynî qaşo gotin wê hikûmeteke demkî bê avakirin ji bo ku Îranê hilbijartin çêbe û hikûmeteke demokrat bê ser îş. Lê Xumeynî hat, hatin ew hatin bû, bû dîktator, dest danî ser şoreşa gel û heta niha 47 sal e şoreş fetisandine û şer û pevçûn hene, nerazî hene, nerazîbûn hene, nakokî hene. Bi wî awayî wê çaxê Hêzên dilxwaz çêbûn, bi dilxwazî bûne fedayî, pêşî bi navê pastaran çêkirin, muhafizên şoreşê, yê kesên ku wê şoreş pêk hatiye qaşo wê şoreşê biparêzin derveyî artêşa fermî ya Îranê. Hêzek çêkirin bi şerê Îran û Iraqê re, Wan zêde şer kir, fedakarî kirin, xwe dane kuştin, nizam çi kirin. Hêdî hêdî gotin em şer dimeşînin û şer xistine destê xwe, rêveberiya şer xistine destê xwe. Piştre hêdî hêdî sermaye xistine destê xwe, pere xistine destê xwe, herêm xistine destê xwe û xwe kirine serdest, îstixbarata xwe çêkirin, bi her awayî xwe bi rêxistin kirin. Lê wekî artêşeke alternatîf çêbûn. Piştre girêdayî wê jî di nava gel de kuçe û kolana taxa kesên nobedar çêkirin, bi navê nobedariyê, bi navê parastinê hêdî hêdî navê besîc lê kirin, ew ji kesên dilxwaz bûn. Piştre jî bew besîc jî wekî kadroyên resmî yê artêşê û piştre dem derbas bû, 47 sal derbas bû me got. Hêdî hêdî. Her ku çûn bi xwe bûne hêzeke mezin, bûne artêş, hemû Îran xistine destê xwe. Artêşa fermî bi kê tişkî nayê hemberî wan, nikare tiştekî bibêje û ew çi bikin wisa dikin. Niha ketine lîsteya terorê ya Ewropayê jî û bi wî awayî ciyê ku lê didin jî piranî di destê wan de ne, dibine hedef. Ew hêz girêdayî Xamineyî bû rasterast. Pêşî girêdayî Xumeynî bû, piştre girêdayî Xamineyî, niha jî girêdayî Muşteba ne. Ji xwe dema Xamineyî hebû jî, bavê wî sax bû jî, dîsa destê Muşteba de bûn. Muşteba demekê bi di 17 saliya xwe ji de 18 saliya xwe de li eniya şer bû, bi wan re têkiliyê wî hebûn. Kesê wê çaxê bi hev re eynî sengerê bûn, dijî Iraqê şer dikirin, bûne hevalê wî, niha mezin bûne, bûne wezîfedar û diparêzin. Bi wî rengî niha ew artêş, ew spa, ew besîc Di destê Muşteba de ne. Muşteba bi rêya wan bûye serokê Îranê û her derê kesê dixwaze bifetisîne hêza xwe nîşan dide. Lewre wisa xuya dike ku Muşteba rêya xwe vedike, Laricanî wan dide kuştin yê tesfiye bike û bi xwe careke din wê bi Amerîkayê re hevdîtinan pêk bîne li gorî berjewendiyê xwe bi Îraneke li gorî xwe çêbike. Ê wê çiqas li gorî Îsraîlê be çiqas li gorî Amerîkayê be nizanim lê wisa xuya dike An wê bi hevdîtina emrê xwe dirêj bikin an jî wê şer dirêj bikin. Ji bo çi? Ji ber ku nîşaneyê wê hene. Çend roja de têk neçû, êdî dirêj bû kete hefteya sêyem. Niha êdî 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 alternatîf û yên din ku piştgiriyê bikin zêde dibin. Çîn dixwaze piştgiriyê bike bi dizî. Ji xwe berê silahê piftanê dabûnê, top û tank û balafirên ku pif didin bi ba mezin dikin da dine eraziya ji bo îstixbarata şaş bidine Amerîka û Îsraîlê. Bi wî awayî ew îstixbarat dabûne wan, Çînê dabûne wan. Niha Ûris, Ûris ji ber ku eger neft ji Îranê neyê derbas nebe neyê firotinê, nefta xwe difiroşe, gaza xwe zêdetir difiroşe, bi 120 dolar, 130 dolar bihatir jî difiroşe. Û li aliyê din silahê ku diçûne Ukranyayê niha diçine Îranê. Kêmtir bûye, destê Ukraynayê zeîf bûye û dîsa Ûris bihêz dibe li wê derê ji bo wê xweş e. Lewre wê şer dirêj bikin, wê bixwazin dirêjtir bibe lê Amerîka û Îsraîl jî naxwazin şer dirêj bibe ji ber ku Trump mecbûr e li hemberî Kongresê, li hemberî Senatoyê hesabê bide, destûrê ji wan bixwaze, hilbijartin tên, wê çawa çêbe, wê bikeve tengasiyê. Her ku diçin Rewşa şer diguhere, şer niha derbasî Iraqê bûye, li Heşdê Şe'bî didin, fermandarê wan didin, lê Heşdê Şe'bî jî ji artêşa Iraqê meztir e, hêzeke mezin e, wisa we bo çend bombeyan bi rihê rêya hewayî xilas nabe, heta li ser erdê şerek çênebe mumkin nine ku bi wî awayî Îran an jî Heşdê Şe'bî xilas bibin, pêwîst e şerekê li ser erdê hebe, lê kes nabe, kes xwe nade ber, kes li ser erdê Şer nake ji bo Amerîka û Îsraîlê, ew jî sinûrê wan pê re tune ne, lewre nikarin, niha zehmet e. Bi wî awayî wisa xuya dike ku wê şer aloztir bibe, dirêjtir bibe û wê rewş ber bi xerabiyê biçe, ew jî bandorê li hemû ekonomî û aboriya cîhanê dike, hemû hêzên cîhanê tengav dibin. Lê Îsraîl û Amerîka li hemberî Îranê tenê mane. Almanya dibêje ev ne şerê NATOyê ye, pêwîst e xilas bibe, Fransa piştgirî nake. Îngilîz ji xwe aciz e, Îngilîz dibêje ev pergala ku 100 sal berê min çêkiribû vê pergalê hildiweşînin. Di vê warî de nakokiya Amerîka û Îngilîza hene. Yanî tu ku derê de lê binêrî tevî hev ye, lê çi dibe bibe bila bibe eger şer dûrî Kurdan be. Kî şer dike bila bike cehenema wan kirî ji bo Kurda baş e rêve dibe. Em spasiya we dikin ku we li me temaşe kir. Peyviya rojên azad bimînin di nav xweşî de. Jin, jiyan, azadî. Kurdîgo di demeke nêzîk de dest bi dersên zimanê Kurdî dike. Bibin endam, bişopînin û bidin nasîn. Kurdîgo bi Kurdîgo, bi hêsanî Kurdî hîn bibin.